Merhaba Cedric. Merhaba Horto. Mirov 8 salê be jiyan ne qasî xerab e. Kalê min hertim dibêje ku divê mirov evîna xwe ji hezkiriya xwe re îspat bike. Û xebera wî ye. Min jî xwe lê rakişand û ne tenê carekê jî. Û tiştê ku hat serê min îspat dike ku ev kar ne wisa hêsan e. Ma wê here ku? Li me re benê. Saet bû 8 û sed dikê jî nehatiye malê. Dizanim. Dibe ku çûbe mala hevalekî xwe û xwe ji bîr kiribe. Lê kengî here mala hevalekî xwe hem min xeberê dide min. Niha tiştekî pir xerab hatiye Ah serê Mary wî. Rose, tu her tim tiştên nexweş tînî bîra xwe. Dizanim lê pir ditirsim. Xebera te bû dereng. Nexwe tu çima telefonê polîsan nakî û xeberê nadî nexweşxaneyan? Ka em saeteke din jî bisekinin. Heke tu xeber jê neyê em ê wisa bikin. Leopîn xanim? Belê. Xem nake ez benê. Vay ez gazê wê dikim. Delala min li te digerin. Merheba çend, ez kalê Sedrîk im. Ez pirseke ji te bikim. Te îro kengî Sedrîk dît? Cara dawî ku min Sedrîk dît piştî nîv rabû. Em ji xwe re digeriyan. Dûre Sedrîk jî nişka vê sekinê ji min re got. Çend? Kêfa te ji sêvan re tê? Kêm zêde erê. Pir baş e. Tu bisekin ez ê vê gavê. Ez jî kulukê min di destê min de li wir sekinîm. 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 Sekinîm bi saetan. Ah! Dawiyê min dît ku nayê, ez jî rabûm vegeriya malê. Gava ji te re behsa sêvan kir hûn li ku derê bûn? Hih. Min zanîbû ew dere, spas çend. Rezê mala Bilûyan li wê derê ye. Herin ji Alosios re bibêjin. Lê belê tu ji ku dizanî ku niha ew hê jî? Haydê em her rabin. Lê belê delala min, hûn ji ku dizanin ku ew hê jî? Bilê, nizam çima. Lê belê ez hizir dikim ku xebera bavê min e. Bêja bilezîne. Her roj halê me ev e. De were û nekene. Ez her û daîm ji xelkê re dibêjim wisa nekin lê kes guhê xwe nade vî mêrikê pîr. Vay em hatin. Besî! Were vir! Ji te re dibêjim were vir! Ha, tu dibînî? Na na kurê min. Xem neke netirse. Ka bêje çi bû? Her car çîroka me ev e. Besî çêlekeke jîr e lê cira wê nexweş e. Gava xelk tên sêva bibin dihêle bikeve nava baxçê. Lê belê rê li wan digire û nahêle derkevin. Û ewqas kes li kişîna dara sêvê tu wan bijmêrî dikin kulfeta bajarekî. Careke din dilê te here sêvan were ji min re bêje delalo. Tev ji bela wê çeleka serheşê ez bi saetan li ser wê darê mam. Lê belê tu nabêjî li wî rezî gelek caran ev teşqele çêbûne. Yanî me fam kir ku serê min tenê neketibû vê belayê. Ka bêje bavo, te çawa pê derxist ku Sedîk li wê derê ye? Ji ber ku te dît he? Em, tu dizanî? Çend hefte berê dilê min çû sêvan. Ew jî li kişiyabû dara sêvê. Eynî mîna min. Divê em qebûl bikin. Kalê min yekî pir ecêb e. Em vegerin meseleya xwe, ez mecbûr mam îspata evîna xwe taloq bikim. Bextê min. Min xwest sêveke sora xweş bidim çenê. Lê wê got qey min dev jê berdaye û çûme. Ez û dev ji wê berdim. Lê rastî ew e ku evîna me heta hetayê ye. Lê piştî wê rojê mîna ku hinekî dilê wê ji min sar bibû. Keçe çend? Merheba. Merheba çend? Merheba Mariposa. Baş e ku ez li rast te hatim. Tiştek hebû ku me wenda kiribû. Tew di ser de ji wê qoretiya Stefan derdê min girantir kir. Hey! Stefan keçik tev danî dora xwe û ji wan re cambaziyan dike. Te got çi? Keçik tev li quretiyên wî temaşe dikin. Çend jî di nav wan de ye? Erê, çawa? Ew jî li wir e. Ha wisa çav lê bûye tas û li wî temaşe dike. De îca ha! Çend! Nizam tu çima her tiştî wisa mezin dikî? Ez mezin nakim. Çavên diya min jî carinan dibin mîna tasekê. Temam, bes e. Hayde em herin. Erê. Ha. Niha jî ez êm heta wê derê. Merhaba Çen. Ee, Hevalno, we got çi? Ne xirab e, ne? Û ha wisa. Pir baş e, pir baş bû. Pir baş bû, her bijî. Selam. Pir xweş bû, her bijî Stefan. Te dît, ma min ji te re negot, ka li rûyê Cedric binere. De bes e Manu. Wisa her kes nikare li ser lepên xwe bisekine, ne wisa Cedric? Erê, meymûn dikarin. Ez ê ji derdê wî Manûyî rojekê dîn bibim. Belê, bi qewla hinekan, ez ê ji derdê wî Manûyî rojekê dîn bibim. Belê, bi qewla hinekan, heke tu bixwazî di jiyanê de bi ser bikevî, divê tu ji her derbên xedar re hazir bî. Lê belê carinan mirov nikare. Te dît, ji xwe bala xwe jî neda min. Divê ez tiştinan bikim. Li ber nekeve dosto. Wele keçik tev wisa ne. Mirov we fam nake. Min got keçik tev, erê keçik tev. Lê ji bilî xwişka min. Adelê de ji hemû keçikan cudatir e. Heke tu bixwazî ez dikarim. Yanî tu dibêjî ez ê. Erê. Qorka xwe hinekî bilind bike Cedric, hinekî din. Na ne wisa. Te çima zûtir negot hey kere çolê? Divê min qet guhê xwe nedabûya Christian. Ji ewlê ve kufş bû. Erê hevalê min e, lê gava mesela atletîzm be tu şarezahiya wî nîne. Lê dîsa jî min karibû. Helbet hinekî wext hewce bû ku ez xwe bi pêş bixim. Lê belê heke bi dîsîplîn û bi awayekî jêhatî bixebitiyama ez ê bi ser biketama. Yanî ne gengaz bû ku min bihişte ew Stefanê pozbilind hevala min ji destê min bidize. Neyê lêz bikevim ha, temam? Na na ez ê te bigirim. Erê, Xwedê bike. Dosto, bawerê te bi kesî nayê ne wisa? Min soz da ku ez ê te bigirim. Ez bibêjim çi? Cedric, were em dev jê berdin. Ê te tu tenê dizanî dev jê berdî. Christian, tiştek hat bîra min. Wisa çê nabe. Ew ê çê bibe. Te bikişîne. Haydê. Kuro ne ewqas law. Hey kere çolê, çayê min te nebîne. Xêtik ey xêtik. Cedric, hevaltiya min û te qediya. Ê, te got qey xema min e. Ez bi tena serê xwe jî dikarim. Christian, here jê re bibêje tev ji bela te wisa bû. Haydê here bibêje. Cedric the Punk. Bing dang uha uha. Lê belê çend min ne ku. Of, dev jê berde. Ya star, çi nexweş bû. Ma min ê çawa jê re bigota min xwe hîn dikir ku li ser lepên xwe bimeşim mîna wî Stefanê ehmeq û ew serkundirê Christian jî ji min re nedibû alîkar. Erê wele. Vê carê bi ra talûke ye. Çend tu pir bi ser de çûyî. Binêr, ji min bipirsî min pir dilê Sedrî kişt. Ew lê hevalê xwe yê herî qencî yekane winda kir û dû re jî tu. Ez im wî bela sebeb berê xwe neda golê. He? Hê? Heh, ez çi gêj im. Ji niha û pê de ew ê tu carî bi min re nepeyive. Sedrî! Keçeçen! Na, xwe navêje Sedrîk. Ewilê min got qey li ber çavê çenê min xwe xistibû şûna ehmeqekî. Lê paşê min fam kir ku ne wisa ye. Pêşî gotiye qey min bi zanayî xwe avêtiye golê. Erê lewma ketibû nav hestên pir tevlîhev. Sond bixwe ku tu bi hemdî ketî. Ez sond dixwim çend, nigê min şemitî. Baş e Cedric, pir kêfa min hat. Ez bo te pir tirsiyam. Çenê got ez ji bo te pir tirsiyam. Heke ev ne îspata evîna wê be ma çi ye? Bê şik û guman, mirov nikare min û Stefan deyne ber hev jî. Ew qeşmerek e. Eşkere ye ku çend ji ber evîna min dike dîn bibe. Tu kes nikare bibêje na. Mirov 8 salî be jiyan bira jî pir xweş e.